Bi navê Xwedayê mezin û dilvan, silav û rêz bînerên xweştivî, xwişk û birayên hêja. Hêvîdar im hemû layek bi selamet û tendurist bin. Min hozaneka nivîsî ser navûnîşanê me nevêtin federalî li 29 êk 2026 dê bongo vexwînim, hêvîdar im ya dilê hingû bît. Me êdî nevêt federalî. Em li êkdû nabîn halî. Teal li nik min were, tu dibê ruh ez bêm here. Arkadaş li nik min şirîk, gelîn li nik min e bûk. Pûle li nik min pare, dirext li nik min dar e. Lêkvebîn bûme çare federaliya xisar e. Xak û turbe û toprak fere em lêk bibîn pak. Weyê hey taybet ziman, hem jî xak û niştîman. Tu vê êkê dizanî çak, te li min zeft kir ziman û xak, te bi biratiyê xapandîn, bi mal û milka şelandîn, te li me rakirin enfal, kuştin zarok, pîr û kal. Tu dibêjî emîn heval, tu bi Xwedê ma veye hal, bê wijdanê dîn betal. Dê zivrînîn em tev xak, hinde dê lêk bîne pak. Hem rojhelat, hem bakur, hem rojava, hem başûr, ya me ye Mûsil û Kerkûk, Efrîn û Kobanê ya bûk. Çê dî em nabîn şirîk, federaliyê nabîn xerîk. Li başûr me kir rîfrandûm, serokê kelha dimdim, hevlêra hûla gû bezîn, bilez me li hesbî kir zîn. Herinî vehan ev hozan, bo serxwebûna Kurdan, bêjît Tewfîq Silêman, yan Kurdistan yan neman. Her bimînîn selamet û serfiraz. Serxwebûn û serfirazî bo Kurdistan. Birayê Hingû Tewfîq Silêman Herinî.